Gorî çavderên mafên mirovan di van şeş rojê dawî de 150 sivîl ji aliyê hêzên rejîma Sûriyê ve hatine kuştin. Netewên Yekgirtî texmîn dike ku nêzî 275,000 sivîl li rojhilatê Helebê di bin gefa şerî de dijîn. Vîdyoyên di înternetê de hatin parvekirin nîşa dike ku zarok di bin enkazên xaniya de ne û nexweşxane tê bombebarankirin. Rejîma Sûriye bombakirina nexweşxaneyê red dike û Netewên Yekgirtî jî banga lêkolînên taybet li ser vê bûyerê kir. Dibe ku em bikarîn tîmek ya endamên Netewên Yekgirtî ji bo lêkolînê derbarê bombakirina nexweşxaneyê rêkên Sûriyê. Hikûmeta Sûriyê roja Yekşemê pêşniyareke Netewên Yekgirtî red kir li dûr rêveberiyeke xweser li aliyê rojhilatê Helebê wek hewildanek ji bo kêmkirina tundûtûjiyê. Wezîrê Derveyê Sûriyê Welîd Mualem jî got divê Amerîka û hevalbendên wan alîkariya didin grûbên çekdar rawestînin. Tiştê sereke ji bo dirustkirina şaşiyên Amerîka ew e diyaloga di navbera Moskow û Washingtonê de biriya erêkirina li dor re hevrêziyeke ji bo têkbirina terorîstan. Wezîrê Derveyê Sûriyê di axaftina xwe de bal li ser gotinên Trump kêşand. Trump di kampeyna serokatiya xwe de gotîbû ku Rûsya alîkariyê dide şerê dijî DAIŞ'ê. Lê desthilatdarên Sûriyê dibêjin hîn gelek zû ye ka helwesta desthilatdariya Trump yê çawa bi li Sûriyê. Di heman demê de jî Koalîsyona Kurd û ya Ereban li Bakurê Sûriyê di operasyona rizgarkirina Reqayê de dest danîn li ser herêmeke gelek giring. Yanî bila kes tam tersî vî alî de em bidyar in, em ê biçin tam aliyê Reqayê ve. Zaten ev cihek wan cihek wan parastin cihek wan stratejîk bû, me li vir dest xist. Vir şûnatir jî operasyon me dest pê dike. Vî mirî de em. Rejîma Sûriyê dibêje her müdahaleyên li Sûriyê ku bê izna hikûmetê hatî çêkirin ji bo wan gef e. Di vê de hebûna hêzên Tirkiyeyê ya li Sûriye û aliyên di operasyona Reqayê de jî hene.